Ez jî berxwe dime cem akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sedûn da ku bêhtir gotûbêjiyê li ser mijara vekişana hêzên Rûsî ji Helebê bikin. Doktor Dembaş beriya hemû tiştekî di vê pêngava Rûsya vekişana hêzên wê ji hindek deverên bajarê Helebê çawa şirove dike û çi nirxandin jê re tê kirin an bi aliyekî dî jî bêjin çi hate guhartin heta ku Rûsya ev pêngava ha avêt? Êvar baş, bi rastî ev ne cara ye kêmînek Rûs xwe vedikişînin ji deverên Rojhilatî Feratê û ne yanê destpêkê de ewana xwe vekişandin ji deşta aliyê Roavayên Feratê li dora Tebqayê. Em dizanin yanê beriya nêzîkî du meha ewana baş vekişan ji deşta Roavayên Feratê û vegeriyan vekişan hatin ketin başxana Tebqa de. Wî çaxî jî ew bûyerên li vê devera me diqewimîn, wî çaxî ew em bêjin yanî tiştêk li zindana Hesekê dest pê kiribû şer ew şereke di navbera Qesedê û kesên DAIŞ'ê de endamên DAIŞ'ê de êge şerek dest pê kiribûn di hundirê zindana Hesekê de. Piştî wêna û destpêka şerê Okranya jî yanî eva bûn di bûyerên sereke ge Rûsa dan ber çavê xwe û hêdî hêdî vekişan ji deverên dûr yanî vedigerin bingehê xwe yî sereke. Destpêka wêna di li Roavayên Feratê yanî ji derdora Rûsafê destpêkê de yanî derdora bajarên Rûsafê xwe vekişandin û vegeriyan hêzê xwe kişandin hundirê Balfirxana Tebqayê. Wî çaxê jî ew deverên gijê dihatin kişandin Hêzên milîsên ser Îranê de wana cî digirt û li wê dekê cî bi cî dibûn. Ev ya jî wek metirsînekê çêdikir. Li wextê gava Grûs vekişin êk cê wana dadigirin milîsên ser Îranê ve ne. Piştî wêna yanî yanî piştî bûyera qewimî li zindana Hesekê êrîşeke ji aliyê DAIŞ'ê ve li ser hêzên Rûsî û ê rejîmê çêbû di wê devera hanê de nêzîkî Rûsafê û wî çaxê jî yanî 13 serbazên wana hatin kuştin. Ji ê rejîmê û milîsên bi ser wan ve û di Yani Doktor Ferîd li gorî ku te da xuya kirin ey niha sedema vekişana hêzên Rûsî ji navçeyên Rojhilatê Feratê û ji Rojavayê Feratê jî ew e êrîşên DAIŞ'ê li ser wê pêşveçûnên zîndana Sînaa li Xwêran û di heman demê de weke te amaje pê kir ku Sedema duê jî pêşveçûnên Ukrayna bû. Ev her du sedemên sereke ne ku Rûsya hêzên xwe vekişandine yan jî rêkeftin hene navbera wê Amerîka di hevpeymaniya navdewletî ji ber hevdem li gel vekişana hêzên Rûsî vê carê kerwaneke Amerîkî derbasî bingeheke Tirkiya bû li Ezazê û di heman demê de hevpeymaniya navdewletî vegereha kompanyaya Lavarş li Kobanê. Ne ez ji te re dibêjim, ez dibêjim destpêka wê ne ji wê dekê bû yanî ji wê devera hanê bû. Rûs hin bi hin yanî rê li xwe teng dikirin. Berê yanî derbasbûna Rûsa devera me hêdî hêdî yanî destpêkê de derbasî Qamişlê bûn û dora êca em karin bêjin hatin belavkirin li deverên Rojhilatî Feratê, giyan Eyn Îsa û giyan Til Simin û giyan Til Temir yanî baş hatin belavkirin li devera me. Lê yanî piştî ev bûyerên hanê qewimî û piştî nemaze yanî şerê Ukrayna Rûsan xwedî di astengîkê de ne yanî lawaziyeke di navbera wana de hebû li vê devera hanê nema karin cîbicî bibin û ji ber yanî ew sedemên ke me anîn ser ziman jî yanî weke feşarekê li wana bû ev jî Amerîkî dû de bûn bi rastî yanî piştî ew feşara hanê li wana dê Rûsa dîtin yanî Li vê derê temwîla wan e. Yanî kanaka ev eskerên li vê derekê ne, leşkerên wan a vê deveranê û bingehê wan e, ewa jî mehtaciyeke wan a heye bi temwîlê. Ewaya jî berê dihat standin ji baja û ji danûstandinên bazirganî û çûnhatinê ser Feraterê yanî karîbûn peyda kir wan a. Ana di dema îro de yanî nema karin wê mesrefa hanê jî peyda bikin. Fedkevin astengiyeke di hin bi hin ew astengî dihêlike wan a paş kevin. Ji alîkî ve feşareke leşkerî li ser wan a çêdibe. Û ji alîkî din jî yanî dikevin aloziyeke aborî de û man neçar ya wê danûstandinekê bi Emrîkiya re bikin. Ji xwe îca bû şerekî eşkere di navbera wan Emrîkiya de. Berê hemahengiyeke hebû. Em karin bêjin hevtêgihiştineke di navbera wan û Emrîkiya de hebû. Li vê devera hanê herek cihê xwe nas dikir û ewana rû li rû nedihatin yanî şer bikin pevre. Zêdî carekê we dibihîst û we didît yanî. Rû li rû dihatin lê yanî ne tiştin gê şereke ya milmilaniyeke leşkerî di navbera wana derkeve holê karîbûn ew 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 nakokiyên navbera wana dikarîbûn dorpêş bikin û nehêlin berfireh bibin. Di rojê îro de yanî. Rûsan ji wan hat xuyanêkirin ku wê Amerîkî diriyan alavên xwe re êja yanî wê êrîşa li ser wana çêkin û Rûs jî bi xwe anaka ne amade ne ku şerekî di hundirê Sûriyê de jî pêxînin ji ber anaka mijûl in bi şerê Ukrayna. Ve ewana yanî xwe dîtin ku bimînin û ev feşarê hanê li wana dibe ya şereke di navbera wan û van alavên bi ser Amerîkiya ve ku derkeve. Yanî nemaze yanî weke ew şerê yanî êrîşên DAIŞ'ê li ser wana çêbûn ya êrîşên ji aliyê milîsên din li ser wana çêbibin wê tê kevin astengiyekê de û ewana jê re ne hazir in. Xwe dîtin a rast yanî ku karibin bi Amerîkiya re bigên vê hevtêgihiştinekê em nabêjin rêkeftinê yanî tefahumeke di navbera wana de heye ge hereke sînorê xwe nas bike û sînorê xwe derbas neke. Ji ber derbasbûna wan a Rojhilatî Feratê bi erêkirina Amerîkiya bû di dema şerên Serêkaniyê de. Baş e doktor. Doktor niha li vê derê vegera hêzên hevpeymanan bo bajarê Kobanê ew çawa tê şirovekirin derbasbûna wê bo devera Rojavayê Feratê Ezaz yanî kerawaneke leşkeriya Amerîkî çû bingeheke Tirkî jî leşkeriya Tirkî ev çi şirove jê re tê kirin? Bira ana em li bendî guhertinin mezin in. Yanî rojên bên wê guhertinin mezin çêbibin nemaze di siyaseta Amerîkî di devera me de. Yanî hûn narin ji nivre Amerîkî dihêlin yanî hêzên wan ê li vê dekê geş bibin. Yanî bêhtir imdadan ji wan re tê ji aliyê çekan ve ji aliyê endama ve cihê xwe hin bi hin asê dikin û berfirehtir dikin. Yanî li Qamişlê li Rojavayên Qamişlê li Kobanê vegeriyanê de Ana derbas bûn îca roavayên Feratê. Ev cara yekemîn e ku Amerîkî derbasî wê devera Ezazê dibin ya digên aliyên Efrînê. Ev ya jî tê xuyanîkirin ku weke rêkeftineke yanî em di bin masê re di navbera wana û Tirka de çêbû. Ji ber wextê gava ku ewana yanî ev ev biryara wayî dawî ku dûrxistina Rojhilatî Feratê û deverên jê jî ji roavayên Feratê ku bên dûrxistin ji Sizan Qeyser, Ew ya jî yanî bêguman e gi rêkeftineke di navbera wan a Tirka de. Ji ber bê Tirkan nikarin van tiştê ku dixwazin bikin di Rojhilatî Feratê de yanî pêk bînin ji aliyê derbasbûna saziyên wan a yê aborî bin, saziyên wan a yê bazirganiyê bin, febrîkeyên wan a bin nikan derbasî vê dekê bibin û karê xwe bikin ge erêkirineke Tirkî li ser tune be. Fe ev ya yanî bêguman ez dibêjim rêkeftinek di navbera wan a û Tirka çêbûye û Tirk jî qebûl nakin ku Amerîkî bes li Rojhilatî Feratê tenê bi kar bên yanî van van bazirganiyên xwe. Derfeteke vebû ji cîn Amerîkî lê dinirin ew deverên hanê ne di bin kontrola kesên terorîst de ne wek bi nav dikin ê wek Cebhet Nasr li aliyê Efrînê wana û Idlibê. Yanî wextê gava derbasî aliyê Menbicê dibin aliyê Ezazê dibin ew dibêjin eva di bin kontrola ew hêzên Wek nav lê têkirîna leşkerên niştimanê yanî di bin hêza bin bin kontrola wan de ye. Ewa jî li wan nerin weke yanî şexeke ji opozisyona çekdar e. Hêdî hêdî Emerîkî bi derbasî roavayên Feratê dibin û li wêrekî cîbicî bibin. Ji ber metirsîneke Emerîkiya hebû, ew metirsîna hanê jî xuya neyê. Yanî wextê gava Rûs vekişin wê kî şûna wan dagir wê milîsên Ne ne bi ser Amerîkiya be yanî milîsên ya bi ser rejîmê ya bi ser Îraniya bê derbas bê devera hanê bin û eva jî nakeve ber berjewendiyên Amerîkiya de ji ber ewana dixwazin hin bi hin rejîmê dorpêç bikin û wîna yanî wîna bixeniqînin ji aliyê aborî ve naxwazin yanî leşkerî wê feşarê lê bikin feşareke aborî lê dikin. Wextê gava ki deverên di bin kontrola Qesedê û rêveberiya xweser de û di bin kontrolan Ev milîsên tên navkirin yan El-Ceyş El-Wetenî ewana devera wana geş bibe ji aliyê aboriyê ve. Ji xwe ev ya ji wê bihêle weke yanî xerabûneke di navbera deverê me û deverên rejîmê diçêbibe. Yanî xelkê li devera rejîmê wextê gava gi di aloziyekê di astengiyekê aboriyê de bin û pêwîstiyê me yan jiyarê pêk neyanê li devera me bigihîne xelk di rehetîkê de ne. Ji xwe wê Emerîkî ji bin bin ve eva weke tiştekî yanî wana dehf didin ge ewana jî doza guhertina bikin li deverên xwe. Ev yek jî yanî ji wan siyasetên Emerîkî ana her din tên guhertin. Gelek spas ji bo Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sedûn ku tu min re bûyî. Gelek spas.